Yanî veger baş e û ser cî û warê xwe û mirov bena hese îlem li ser axa xwe. Lê mixabin ew yanî xewn û xeyalê wan hatin ci vegerîn lê xeyalê wan î malê wan xelkê tê de hene î nak ci. Yanî wê erebên hewirde niha piranî malan di hundirê bajarê Efrînê de yek û bajarê Cindirêsê bi du yanî wek bilinçû hatî çêkirin jî ji aliyê Rêveberiya Efrînê ve derdora 1150 malbetên xelkê Dêrê û Kemalê ne li Efrînê û Cindirêsê dimînin ev heta niha malê xelkê vala nakin. Bajarê mezin tê xwestin ji xelkê dixwazin heta wan malina radestî wan bikin û xelkê me jî em zanin koçberî ye yanî êşkiva 10,000 dolar û 5,000 dolar ji xwe wê werê hev yek ê duduyan yanî heşt sal neh sal di malê wan de bi çi heqê vir û werin bajarê ser wan ferz bikin bi nav bi cuda ji xelkê bistînin li hemberî wê xelkê me ê li Rifetê dema ê li bajarê Helebê Berî şikestina rejîma Beşar Esed, Şêx Maqsûd Eşrefiyê kesê di malê Ereba de hebîn hatin kiriya wan bi heşt salan jî istandin. Li ti Rifetê malê wan tiştê wan talan kirin, erebê wan distand digot kiriya mala ye. Ême li Efrînê tersî wê ye ev kê malê xwe vegerîn em tê ser de pera jî bidin ya jî malê me yê were talankirin. Ji ber vê jî niha xelkê me rewşa wan ne baş e, ê ku vegeriyane malê wan tune ne, yanî dest dane ser, baca dixwazin caya cem mirovê xwe rûniştine ya çûne komelgeha niştecihbûnê a Yedil Ewn li gundê Kefa Rûmê nêzîkî navçeyê Şera ye. Yanî rewş î ne baş e û wek me bîst jî em xemgîn yanî gotin hinek jî li Efrînê Li aliyê Tirindê û çadir bi çadir vegirtin tê rûniştin. Yanî mixabin li ser axa xwe jî tu herî cak din wek koçber di çadira de jiyan bike. Berê wê welatî heşt sal jiyan kir di bin çadira de li Tebqa jî û li Reqa jî û li Şehba.